Rêveberiya Xweser tîmên hawarçûnê jî ji bo rewşên awarte damezrandiye. Li gel van pêşbîniyên ku pêla berfbarînê hebûye berî wê tîmê xwe amade kiribûn. Îca berpirsê tîmên hawarçûnê Mesûd Yûsif ji Qamişlo mêvanê min e. Em ê bizanibin ka rewşa riyan çawa ye, çend tîmê wan hene. Bi rêz ev dema we baş be û sala we ya nû jî pîroz be. Rewşa riyan li Qamişlo bi taybetî ku Qamişlo bi Tilberek, Amûdê û Tirbesipiyê ve girê dide. Rewşa riyan çawa ye? Hemû hatine vekirin ji aliyê tîmên we ve? Êvarbaş, sala nû saleke geş bê, aşîtî bê ji bo me timama, ji bo gelê Kurdistanê û ji bo we. Gelekî spas. Rastî niha şaredariya bajarê Qamişlo berî hinganê Ew kara xwe kiribû komîtên awarta çend milê aliyatê hendesî de, çi serfsehî de, çi av de, çi îtfa de tensîqê xwe bi xurfê trafîkê ê asayîşê ê heyva sor ew hazirî kiribûn. Niha sê riyê sereke ê gotêna bajarê Qamişlo em bêjin riya Amûdê, riya Tirbespiyê Dêrikê, û ya goj, Infor, Dewara Zorê, em bêriya Matarê ya ku dirbasî bajarê Qamişlo dibê. Rastî ev ev heftiya dirbas bûyî, ev çarojê dirbas bûyî gelek zehmetî çêbûn. Bi taybet şeva sersalê, şevê dî yanî. Do berf gelek li devera rê hatine qutkirin, weke riyên ku riya am û ya Infor bi hevdu ve girê dê ku tê bajarê Qamişlo tê naskirin. Riya Embara, Riya Amûdê hate girtin. Bi dihê erebe ji rê derketibûn. Heta saet di duê êvarî komîteyê me kar û xebat kirin, gorêt vekirin, arîkar bûn ku milet xilas bikin. Heta vê sibê jî Riya Amûdê girtî bû. Ew jî serê hate şixulandin ku sehl bike ji milet re ku karibin xwe bigihêne malê xwe. Belê. Baş e kak Mesûd, niha rê mane ku girtî bin? Rastî îro riya Amûdê gelekî zehmet bû. Riya Amûdê ew terakumatê berfê serê çêbûn û qeşayê jî lê dabû. Riya Embara îro dîsa zehmetî hebû. Riya ku tê naskirin Riya Elî Fero ya ku ew jî Riya Amî Amûdê yan Imfor û bi dihê gundewara serê ne îro ew jî girtî bû heta saet 4 ku me karîbû em xwe bigihênin û aliyatê hendesî ku rê vekirin bes zehmet e rastî belê. Riya Tirbesipiyê vekiriye ya ku Qamişlo bi Tirbesipiyê girê dide û tê heta sînorê Başûrê Kurdistanê. Riya Tirbespiyê vekiriye feqet nuqtek hibutat di rê de çêbûne em bêjin cem mizîna riya Tilzîwan ew jî agahî giha trafîkê îşaret û dewriyat danîne wir got milet yanî şifêr zehmetiya nekişênin û ti qezaya nekin li wir. Ew tehwîle ji we re dane diyarkirin bi îşaretê miror. Belê. Kak Mesûd te got ku gelek erebe, gelek otomobîl asê mabûn. Hejmar li ber destê te heye ka tîmê we çend otomobîl rizgar kirine? Belê, 110 tirmbêl me xilas kirin. Riya Embara tenê 42 tirmbêl tevl û sehrîca. Me'elesef sehrîcek qeza kiribû, ji rê derketibû. Heta saet duê êvarî ew feqet du erebe nehatine şixulandin. Lê wekî dî timam xilas kiribûn. Riya agahiyê gihane cem me tensîqa me bi şaredariya bajarê Amûdê re jî çêbû. Rexê Sinceq Sadûnê li wê dirê jî sê erebe xilas kiribûn. Malbatên jî anîbûne gund cem xwe di riya şaredariyê re. Riya Elî Fero ew jî erebê ku mabûna asê hatine xilaskirin. Riya Amûdê heta vê sibê gelek seyare ji rê derketibûn yanî gelek zehmetî hate kişandin heta hatine xilaskirin. 110 erebe weke komîteyê me yê awarta xilas kiribûn. Do jî ser riya Tenûrî erebek qeza çêbû agir girtibûyê de. Focê îtfaê mudaxele kiribûn tefandbûn vaneka 2010 a tişwen bû belê. Qurbanî hebûn ti kesî jiyana xwe ji dest da, hejmara birîndaran çend bûn? Na na şikir qurbanî nebûn ew jî rastî gelek sala me berf nedîtiye yanî şivêrna êmey sahrîca bi mesûliyet belkî nîzîkî nebûn ino qeşa ket berf hat qeşa serde ket careke dî berf hat ew hesabat nekiribûn ji rê derketibûn. Ew feqet ti birîndar yan insan rih can tê de neçûbû. Belê. Kak Mesûd ev riyên ku Qamişlo bi bajarê din ve girê dide. Li nava bajêr we dest bi paqijkirina berfê û rakirina wê kiriye? Belê niha komîtê me heta ê me yî beşê paqijiyê jî û hemî beşê me heta xetna sereke hebûn xwê hate reşandin ji wî heger qeşan bikeve yan berf were erebe seyara zehmetiyê nekişênê di hundirê bajêr de ew tedabîr heme hatine standin. Piranî xetê serekan bi cada am, çeperan bajêr ya herdku yan bakur û yan qublet, xeta kornîş, xeta matar, destpêka bajêr ya Gotçê Dirbespî û destpêka bajêr em bêjin dewara Şehîd Yûsif Gulo. Ev hemî tedabîr hatin di hundirûyê bajarê Qamişlo de trafîk nehate sekinandin. Rastî tevli wê berfê jî Hemî nuqatên asayîşê ji ber ku sersal jî bûn ê trafîkê ê şeredariyê timam di kar de bûn. Şevîdî ser ya embara bêhtir gelek zehmetî çêbû heta saet duê êvarî ji wir terk nebûn milet re man heta ew xilas kirin. Rastî jî cihê şehnaziyê ye ku hemî komîtê me bi asayîşê me bi trafîkê me Şaredariyê ku ev kar û xebat kirin û ti qeza tişekî wilo di bajarê Qamişlo de çênebû. Belê. Pirsek min ya din jî heye, di vê pêla berfê de ku qeşa jî girtiye hinek navçe, ti pirsgirêkên avê derketiye ava vexwarinê ya boriya bo gihandina avê bo welatiyan? Belê, niha zehmetiyê ku çêbûn di milê kehrebê de çêbûn. Heta berî ku em werin tev li vê bernamecê jî bibin, gelek xet hatine şixulandin. Xeteke tenê me ya digihê em bêjin xeta bakur ya bîrê ku me heta Hilêliyê ew nake em gelek zehmetiya dikişênin. Û xeta Sefanê ku tê tamîrkirin girêdayê mudîriyan avê ya Cezîrê Ew jî gelek berf û ewnakê nahêlê ku komîtê tamîrê bikine nuqatê wê ne. Lê bi şekil am serê sedî not rewşa avê li gor tekmîla daîra avê baş e. Belê. Kak Mesûd ji ber ku te got yanî Rojavayê Kurdistanê navçeya me ji zû ve berf nedîtiye. We jî kar û xebateke gelekî zêde kiriye ev çend roj ez agehdar im. Di vê pêla berf barînê de di dema karê we de Ti kêmasiyek hebû di aliyê aliyata de yan jî hejmara karmendan pêwîstiya we bi tiştekî heye? Bawer ke niha bajarê Qamişlo bi taybet şaredarî bi hemû komîteyê xwe Rast e. Do heta dereng jî kar û xebat kirin. Ev nake bi xwe dihêle ku însan deh cara vegerê ku çanda me, çanda miletê me ev e alîkariye. Heta do di nav wî kar û xebatî de aliyatê me ew erebe xilas kirin, însanê medenî jî tevlû dibûn digot lazim e em jî alîkar bin bi we re. Ev min dît şevî dî saet dozdehê êvarî ser riya embara Zarokê wa jî bare bûn, yanî heta me bi zorê me got ev karê me ye, em mecbûr bimênin hûn jî herin ser sala xwe bikin. Ev tişt me dît rastî. Berf xweş bû, sala xêrê ye, lê wilo jî me zehmetî kişandin. Belê, tu bikê û nekê em îdareke emrê wê nake di şoreşê û vir de ye yanî. Ew kar û xebatê ku me kirî, Ez bêjim belkî îdarat ne emrê ne ke sal bûn nikarîbûn ve her du roja vê karî bikin. Belê. Destê we sax be. Dîsan jî sersala te û ya hemû karmendên şaredariyê û hemû wan karmendên ku doh heta nîvê şevê jî li ser kar bûn ji bo xizmetkirina welatiyan, ji bo vekirina riyan, ez sersala wan hemûyan pîroz dikim. Destê we sax be, hêviya serkeftinê jî ji bo we dixwazim di karê we de. Mesûd Yûsif berpirsê tîmên hewarçûnê li Qamişlo û di heman demê de tu cîgirê hevserokatiya şaredariya Qamişloyê ye. Gelekî spas tu mêvanê Rûdawê bûyî. Spas ji bo we, spas ji bo hemû kan. Tu her hebî.